Li dirêja tarîxê de eger em bên bera xwe bidenê pêdaçûnekê li tarîxa Kurd û Urmiyê bikin. Li sala 1614 heta niha Urmiye bûye meydana şoriş û meydana berxwedanê. Rêber û serkirdê wekî Xanê Lebzêrîn, Qela Dumdum, Şêx Ubeydullah, Simkoyê Şikak, Îhsan Nûrî Paşa, Birho, Ferzinde, Demir Cango, dikarim bêjim Qazî Mihemed sedan şorişê piçûk mezin li navça Urmiyê serê xwe hildane. Ema dikarim bêjim Çi cayê Urmiye wek ew çend salên derbasbûyî de yekgirtî û yekdeng û yekreng bo doza Kurd awa yekgirtî nebûne. Ew çend salê derbasbûyî li Urmiyê de dikarim bêjim yekik li serkewtinê here mezin Kurda bi dest xayîna, dikarim bêjim bo hilbijardinê bereyek pêkînandin li dirêjiya tarîxê de. Bi taybet ew 40 û çend salê temenê qirêja hikûmeta ped û sêdare hemêşe Urmiye perewêz xistibûn netewê Kurd wek neteweyekî sunnî bi taybet çek hilgirtibûn dawa mafê xwe dikirin, dawa demokrasiyê dikirin li gel siyaseta hikûmeta ped û sêdare rêk nediketin. Welayê dike Azerî li gel hikûmeta ped û sêdare mezhebên yê Şîe yek digirt ve zêdetir Azeriya xwe dida aliyê hikûmeta ped û sêdare fişar bo Kurda tinandin li Urmiyê li ser cî û var û erdê Kurda Kurd dikuştin. Ecemê Bakuyê yên ciyên dike tinandina Urmiyê ku jeopolotîka Urmiyê bigorin. Dikarim bêjim Urmiye li coğrafyayê ketiye li gel çend dewletan. Ku yek ew e pêş te Iraq û niha Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê ku dibe Tirkiye ew ne, li gel Ermenistanê, li gel Nexçewanê, li gel çend dewleta ew hewsinûr e. Hikûmeta pet û sêdare bi hemû şêweyê dixwaze jeopolotîka vê navçê, avhewa vê navçê dikarim bêjim bigore nas û nasnama Kurd û Kurdistanî bûnê li vê navçê de nehêle. Gelek şoriş û berxwedan hebûne. Gelek xûn hatiye riştin li ser Urmiyê. Dikarim bêjim navçe azad bûne. Wek Simkoyê Şikak gelek navçe girine destê xwe. Wek Xanê Lebzêrîn hetanî hêrişa bêbextane hate ser wan bi qele û jin û zar û hemû gel hew teqandin teslîmê dujmine nebûn. Wek Şêx Ubeydullahê Şemzîna, wek Demir Cango, wek gelek kesê dike Qazî Mihemed dikarim bêjim serkewtin bi dest xayînane ew serkewtinane serkewtinekî bi maweyekî kurt bûye ku li dawiyê de şorişên Kurda li van navçana de dikarim bêjim tûşê şikest û nehametiyekî mezin bûye. Ama niha li van çend salê derbasbûyî de Newiyê Simkoyê Şikak Xanê Lebzêrîn û Seyîdxanê Emû Emer Şerîfî Emerxanê Şikak ve dehan sedan serkirdê dike wekî Qutazê Mamedî dikarim bêjim li vê navçê carekî dike serê xwe hildan. Wek wek Zêroyê Herkî dehan sedan êl û eşîrên dike Kurda dîsa li vê navçê serê xwe hildan şiara ku Bijî Kurd Bijî Kurdistan Urmiya Kurdistan e carekî dike şiar hildan. Ew şiara ew carê ne li aliyê hizb û ne li aliyê. Hindek kesên dikeve rêxistineke ve tenya ew şiarane li nav cerg û dilên xelkên azadîxwaza kurdperwer e, êl û eşîrên Şikaka êl û eşîrên me kurda li navça Urmiyê serê xwe hildan bi hemû dost û dijminekê dane selmandinê ku Urmiye Kurdistan e. Li 40 çend salê derbas bûyî ew tehrîma hikûmeta ped û sêdare bi hevkariya Azeriyê bêbext û bêvijdan hêriş bo ser Kurdistanê bi hîç şêweyekî heq û hiqûqek nedidane xelkê Kurd li Urmiyê. Yekgirtina êl û eşîretê Kurda, hêzên Kurda li wê. Însanên welatparêza Kurd bi hikûmeta ped û sêdare dane selmandinê, bi Azeriyê Bakûyê û Azeriyê girêdayî bi Terwêzê dane selmandinê, bi nehezê Kurd û Kurdistanê dane selmandinê ku belê Urmiye Kurdistan e û tê Kurdistanî bimîne û ekseriyet Xelkê rûniştî li van 17 bajêre Kurd in, Urmiye nasnama Kurd û Kurdistanî bûnê ye. Li wan hilbijardinan ne de dikarim bêjim bi rêkî pêkî çûne pêş berna xelkê xwe geriyan, kayîn nûnerê xwe destnîşan kin, bi xelkê xwe bidene merifîkirin, hele gelek lanê dike jî lanên siyasî Kurd ew hilbijardinene tehrîm kiribûn. Ewa ku xelkê dixwast nûnerê xwe bi başî serkewtinekî mezin bi dest xwe înandin li Urmiyê, kayîn nûnerê Kurd li Urmiyê bikene yeke. Ve dawiya wê dikarim bêjim li Newroza de hemû keç û kurekî Kurd, hemû Kurdekî beşeref, hemû reng û dengekî Kurd çi libasek li ber de be, çi dîn û mezheb û êl û eşîretek be, Bi wan ferq neke li Newroza de hemû hatine meydanê bi dagîrker û nahezên Urmiyê û Kurd û Kurdistanê dane selmandinê ku Urmiye dilê Kurdan e. Eger Urmiye nebe dilê hîç Kurdekî lê nadet. Urmiye dilê Kurdan e. Bi wan dane selmandinê ku belê Netewê Kurd li Urmiyê de neteweyekî zindî ye. Bo Urmiyê hazir e her dem û her gav canê xwe bide. Gelek ew yekgirtin û şayiya Kurda, şayiya çend milyoniya Kurda, çend sedhezariya Kurda awa kir ku panturkên nejadperest, xulamê Farsa, hêrişê bikene ser Kurda yan li torên komelatê hêrişê bikene ser Kurda gelek narewa. Heta qisên gelek bêrêz bêjin ku mirov dikare bêje li tarîxê de tiştê wan nehatibû negotin wek Kurd mêvan in li ser vê xakê. Zarokê Kurda bikujin, awa Urmiyê, gola Urmiyê kêm bûye, bi xwîna Kurda tijî kin. Van qise û şiarên pir û pûç. Diyar e nek ava Urmiyê, hemû dol û newal û dar û kulûlkên ceyên Kurdistanê, mêrgên Kurdistanê bi xwîna şehîdê me dikelin, geş dibin ewan e. Em li mirinê natirsin. Carekî dike duhenê min çaw li tîma werzişiya Urmiyê ku serkewtinekî here mezin li ser reqîbê xwe de pêkîna li başgahê de sirana kînem Şivanperwer ve şêra Şairê mezin e Kurd, şairê nemir e Kurd Cigerxûn e, Şivanperwer Kînem digot. Li vê başgahê de serkewtinekî here baş. bi dest xwe îna ku hemiya yêk ra digo kî ne em, em Kurd in. Dikarim bêjim ew hereketa ewa Kurdperweran e, ew hereketa ewa dilsozan e. Gur û tînekê dide te dilê hemû Kurdekî li her çar parçê Kurdistanê li her ciyekî dinyayê hebe. Bi rastî yekgirtina xelkê Urmiyê, êl û eşîretên me Kurd e li Urmiyê. Mistekî here mezin li dewê dagirkerên Kurdistanê bi taybet nahezên Kurda ku bi van dane selimandinê Urmiye dilê Kurdan e. Eger Urmiye nebe dilê Kurda lê nadet. Kurd nîn. Heta yek Kurd boste Urmiye û ew 17 bajaran e. Ew 17 bajarê ser Urmiyê her tê Kurd û Kurdistanî û nasnama Kurd û Kurdistanî bimînin. Lêre de ew hewl û têkoşîna xelkê beşeref e Urmiyê ciyê rêz û newaziş e. Ez serê rêz û kirnoş bo hemû ew xelkê xebatkar, ew xelkê kurdperwer da dinivînim. Dawa serkewtinê bo hemû Kurd û Kurdistaniyekê dike. Bijît Kurd, bijît Kurdistan, bijî Urmiye.